Mirovek hatinek pêxemberî silav ser bin gotê ya Resûlullah hindî şerîetê Xwedê Teala ye û dînê Xwedê Teala ye û rêsa û yasayê Xwedê Teala ne gelek û gelekî di zor bî. Û ez mirovekim yê pîr bûyî. Êdî ez yê bêçare bûyî ez neşêm wekî pêtivî van hemî rêsa û yasaya cêbecê bikem. Vêca eger te tiştek bo min gotba, min xwe wî tişteyî ve girtba. Wekî em bêjin bo min kafî ba min evek kirba û min gotba besê min ba. Kam sehkenê Pêxemberî silav ser bin çi gote vî? Yanî beramber van hemî rêsa û yasayê dînê Xwedê Teala, Pêxemberî silav ser bin çi bersiv da, çi axiftin gotê? Gote vî mirovey, La yezalu lisanuke ratben bi zikrîllah. Gotê bila berdewam zimanê te tar bikin zikirê Xwedê Teala. An ku berdewam zikirê Xwedê Teala bike. Boçî Pêxemberî silav ser bin ev axivne tenê gotê gelê bisilmana. Çunkî heger mirovî berdewam zikirê Xwedê Teala kir û Xwedê Teala berdewam ser dilê mirovî bû, ser hizra mirovî bû, Êdî mirov berdewam dê xêra ketin û mirov dê xwe li guneha û bêemrî Xwedê Teala dete paş. Bi hindê geleka giring e zimanê me terbî di zikirê Xwedê Teala de ku em berdewam di xêrê de bijîn û berdewam xêr bigehine me.